Silav ji bo hemî hevala. Tiştekî gelek gelek giringî heye min viya di vê xelika pêncê de bêjim û li ser baxivim ne ku vê carê me çi tişt dirist nekirîne û çi kes pêk neyne yan jî çi mişkila kesê hel nekiriye vê carê bi tenê em viya ser vî babetê wisa giring baxivin viya hîn guhdar bin heta du mahîkê û li gel de bimînin. Yanî taybet bi wan ew ên eciz û ne aram û yanî her dem hizra nexweşiyê dikin û bertengiyê û haletên nexweş û berteng. Rast e yanî tiştekî li def me çêdibîtin ku em neşîne xwe yanî em her eciz în bes ew wextê em xwe pê eciz keyn her berdewam ser vî wextî wextê xwe diborînîn piştrast be piştrast be çi cara ev ecizî û nexweşiyan te û tu xwe têxiya vê tariya tiyê de û xwe vê şikeftê wê vê zîndaniyê xwe zîndan dikey çi cara ev Nexweşiya te te keyfxweş naketin û te bilind naketin. Ji ber hindê şîna xwe bêxîne di vê nexweşiyê de em şin gelek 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 tişta bikeyn da vê nexweşiya xwe, eciziya xwe û vê tariyatiya xwe li dev dev xwe nehêlîn. Êkî ji wan e ew jî bi xwe hedefekê di mişkê xwe de bidayîn. Hedefekê bi xwe bidayîn ku wextek bêhte em gehîne vê hedefê an jî armancekê li dev xwe çêkeyn ku bigehîne armancê. Îca hedef yanî navên hedefan heye. Ne ku em ev ca di bi xwe hedefekê bidayîn an jî tiştekî hema tu careke dî tu ji berê jî xirabtir lê bê ve ji berê dî jî yanî dilê te pitir bête şikandin yanî jî dilê te pitir nexweş bî jiyana te tarîtir lê bêtin. Wekî em bînin ka çawan û ke rojane peycê di Instagramê de û yê di kurdî û yê dî û yê dî û yanî yê di neboş û yê di xirab û ev vîdeo vîdeo ne berek teelîqa li vîdeoyan yê dî dem mişkîla û vê û xeber û pîçatî û tişt wisa rojane belav û peycê di wisa de bo çi yanî em neşên şîna zêdebûna van peyca em zêdebûna peycên başiyê zêde kein û yên mifa û yên cihê îstîfadeyê û nisîhet û şîret e yanî Ev kesê nûke ku xwe heger her tu kî bî tu guhdariya vê vîdyoyê dikey û vê xelekê dikey her tu çi kes bî yanî tu dişêyî tu çendê eciz bî dilê te çendê nexweş bî dilê te çendê berteng bîtin tu dişêyî rabî peycekî wisa yê va nisîheta yê şîreta dirist key ku jiyana xelkî pê keyfxweş dikey şîna tu xwe bêxê nexweşê do dilê te yê nexweş bîtin û eciz bît tu dişêyî ew xelkê wekî te nûke eciz û nexweşî tu dişêyî bo li şîreta bigerî ji înternetê û vêrê û vêrê û mifa û cihên axiftin û tiştên mifa û babet û tiştên wisa nîşa bidey Demê tu nîşa dey a axivtinên tu lê digerî bû, dê bû te jî bû te bû te jî bi xwe jî bine ders û şîret û dê bû wî jî bi xwe bine ders û şîret. Û dê tu çê van tişta bi xwe re jî bû wî jî bêjî ew jî ku dê rojekê hêtin dê nisîhet li kesekî wekî xwe ketin yê eciz û xemgîn û kesekî wekî te. Yanî em hemî dişîn xwe bi vê rêkê ji nexweşiyê û bertengiya dilê me de û tariyatiya dilê me de xwe jê rast kein wekî ka çawa me ev peyce çêkirî. Yanî destpêka vî bernameyê ji her rêka wisa. Rêgeke wisa bû bi wan evê mitabaa peyce min kir yanî ETV Production berîngê yanî ji mêje mitabaa min kir û tiştê ez belav dikem wekî vîdeo û tiştê wisa yanî ez her dem mihawila dikem her çi şêwe bîtin her dem mihawile dikirin ku ew tiştê ez çê dikem bi rêgeke wisa bît mifoyî bigehîn te xelkî yanî bi rêgeke wisa bît şîretekî wekî tiştekî wisa ku xelkek bi xwe mifoyî jê wergirî ne hema seketî û pê bikete keng du deqo û hema biçîtin her wekî tiştekê çi ne hema di ser re borîn. Îcar li dîf wan vîdeo postên min çê kirin min belav kirin yanî. Rojane carine yanî daxwaza harîkarî xelkê dikir tişt gotin yanî rîsala firet kirin heta carekê kesek hatî gotî me ev mişkîlat mal da hey mişkîla wê ji wekî xeleka yekî ba piçekî wekî wî ba xeleka yekê ya me çareser kirî gel harîkariya Xwedê ew jî tiştekî wisa bû vê wextê me mihawle kirî min mihawle kirî daxistin û tişt me bû gotîn me bû dirist kirî ne tişt nesihetê hevala ji vêrê û vêrê me bû gotîn Piştî hingê piştî çend roja ku yanî gotî ku ev tişta hate çareserkirin gelek spasiya me kir û gotî ku ev kesê zivriye ve û êdî li xwe zivrî û tobe kirî. Piştî ev tişta gotiye me yanî destekê wisa def min çêbû yanî got em tiştekê wisa çi em tiştekê wisa dirist nakin ku bîte cihê ku pitir cihêkariya xwe zêde kin bo xelkî. Anku bi vê rekê û vê peywendiya fizira vî bernameyê û me çêbû ku em bernameyekê wisa dirist kin ku gelek kesên dî bine cihê mifayê û harîkariyê. Ku em bişîn harîkar bîn gel wan û nexweşên wan nehêlîn. Ez xwe yek ji wan kesan me yanî her tiştê ez bizanim her tiştê li def min hebîtin yanî ez çi car çi car li def xwe nahêlim ew tiştê ez dizanim yanî her çi tiştî bî çi nesîhet be çi şîre bît her çi tiştê bîtin ez hemî dema mihawila dikim ku ewî tiştî belav bikim her çi şêwe bîtin ku kesekê jî mifayê bi xwe jê bînî ca taybet ev kesên wisa Bi wana dibêjim ew kesên wisa ku gelek tişta dizan gelek nisîhet û ev barê wisa li dev hey hemî dema mihawile bike tiştê xwe çi car nebe kesekî hezî tiştê ew tiştê tu dizanî li dev xwe bi tenê bihêlî hemî dema mihawile bike ew tiştê tu dizanî bo kesekî jî bêje û bike belave ke ku xelkekî jî bi xwe mifayê jê wergirêtin her çareka wê çi tu bike postek çi tu bike nivîsîneka biçîk çi tu bike dengê xwe nedîre ew tiştê tu dizanî çi kesek nezanî te nedîre her kesek çingî wekî xwe zan nedîre ew tiştê ez dizanim Çi bahra pitir ya xelkê we nezan. Ne dîre ew tiştê tu dizanî ez sed sal dî min gul nebîtin û ez nezanim. Ne dîre. Ew nesîheta ez ji te wergirim ez çi çi mal û zana newergirim. Ne dîre ew nesîhet tu ji min wergir tu ji çi mal û zana newergir. Her kesekî ji me bi rêyekî bi rengekî di jiyanê dihêtin. Her kesekî ji me jî borekê nesîhet û şîretê li dev heye. Ji ber hindê her tiştê tu dizanî her nesîheteke li dev te bît her tiştê tu bizanî mihawila bike mihawila bike belav veke û bo xelkî bêje û nama xwe bigehînî. Peyama min ji vê hemiyê ew e ku tu bi xwe Robî bernamekî yan jî her çi tiştê te hebîtin tu bi xwe bi xwe dirêzkê wekî peycekî Instagram yan jî her çi tiştê bidin her çi rêka hebît tu bi şî yanî me navê bername xwe kiriye vegerin tu bike zivrandin tu bike yanî helkirina xêzaniyê tu bike nehêlana nehêlana xwe nehêlana nexweşiyê tu xema tu bike nehêlana tariyatiyê tu bike gelek yanî gelek peyc gelek navên cî nûsayên tiştê bi xwe bidanî jî nav van peycên Bê mane em Instagramê de diket bînê tehlê xwe li vî de nû yedî de min evê navayî jî bêjim şînavan em peyce û van tişt wisa em bînîn tu bi xwe tişê yanî û ez bawer im bawer im baramtira xelkê me jî nû ke ew demê peycekî tiştekî wisa bînin û komedeke wisa bînin yan jî postekê bê mane tiştekî wisa bînin ser dê komedekê serdin eve çi tiştê bê mane eve çi ye te belav kirî ez dizan baramtirê jî komedên wisa ne wekî rexne tiştên wisa ez vêrê dibêjime te ewî bi xwe we kir. Ewî tiştekî xirab belav kir, ewî tiştekî nebaş belav kir. Tu rabe peycekî dirist çêke û tiştekî baş belav ke û tiştekî mifa belav ke da ku ew jî bi xwe mifayê ji te wergirîtin. Da tu pişê wî jî dirist key û xwe jî dirist key û xirabiyê nehêlî navbera wî û xwe jî de. Yanî ku ew sibayê li dîv te bêt û li dîv postê te bidin ew bêje te gelek sipas ku te ev nesîhete li me kir û ev şîrete li me kir û ev peyce wisa çêkirî. Kesek yanî rabîtin. Kesekî hêlo yan kişekî hêlo yan kurkekî hêlo yî rabîtin jiyana xwe xire nexweş ketin sero vî tiştî vî eciziyê li dev xwe peyda kir yanî vî tiştî li destpêkê ji hatina te bo cîhanê divê tu bizanî ka tu hatiye cîhanê çi yanî xwedê bo çi em dayîne xwedê min firekî ne vê cîhanê wek name em hemî namey ne em hemî herêkî ji me nameyeke bo kesekî herêkî ji me nameyeke bo jiyana yekê dî herêkî ji me nameyeke bo çîroka kesekê dî çi bit ez name bim bo te çi bit tu name bî bo yekê dî çi bit ew yekê dî name bit bo yekê dî ez sîn xwim yanî eger Sibahî ez çûm em jî nemayîn ev kesên wekî me jî neman ev kesên baş û evê di jî neman ku ev namên em gihîn em jî nemayîn ez piştrast im ez piştrast im yanî Xwedê çi cara vê cîhanê nahêl te bê name de her dem kesekî nêrît bo xelkê her xelkekî jî her cîhanekê jî her dewletekê jî her bajêrekê jî her welatekê jî her firekê jî û her malekê jî nameka tê de heye. Ez ber hindê vê tiştî guhê bijim tu tişê bîye ew name ku ev rûkê em biçîn em nemînin sibahî tu bihêy Cih cih wekî me bigirî yan jî sibayê tu bihêyî name bo xelkî bêjî û name bigihîne xelkê yanî tu sibayê bîye yekê ji wan kesan mihawila bike. Hizir neke yanî tu bêjî ku ez yê eciz im ez neşêm vî tiştê bikim ez ê xemgîn im dilê min nexweş e nexêr ma ev kesên wekî tu dibînî zana û mala û zana ev kesên wisa ev ên vêre zîrek û şoreza dibare nesîhet û şîret û tiştê wisa dibêjin ew hemî kî ne ew hemî mirov in hemî wekî min û te ne tiştekî bi serî hat yanî xemeke bi serî hat yan jî Heta çi xemcî serî nabe jî çi mişkilên xelkî dibin çi dûsa dibin hema hêdî hêdî tiştekî bû vî gotî wî bû vî gotî yê li vêrê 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 hêdî hema ev zanîna li dev peyda bû yê bêjim ez xwe yek ji wan yani demê ez xemek ka kesekî dibînim ez bû eciz bûm yanî jî sedkemê çîroka wî mesela vî çi ez çim sedkemê çîro ew mesela li înternetê û ku nava xwina û şîret û tiştê wisa bû bêjim hêdî hêdî ev tiştê roj bo rojê pitir dev min zêde bîtin yanî pitir barê nesîheta dev min zêde bîtin destpêkê eger Hîn çend sengene vîdyo di min yê li ewilê ku hema her min nadizanî bav min nadizanî axiftin çi ye min nadizanî hema silav ke hema min min destpêkê hema min bi dengê min çi car hema wisa xwe bi vî şêweyê ne derexistim çi carê çi zira min dane bû ku ez wisa hema xwe bi derexim vîdyo û şêwe eger mirov pêngavê nedanîtin û destpêkê nedanît çi car bila tu zira mirov vîdyo nebîtin ku mirov dê wî tiştî diyet her dema te pêngava xwe dana û te pîlana xwe dana û destpêka xwe dana Ji wê rê ve hemî zanîn û hemî pêngavên dî dê êk cihêkê girî. Lewma li dumahiyê ez hêvî ji hemî hevala dikim hindî êkên nû ke berê xwe dana vê xerekê kir û ev vîdeoya dîtî her kî bîtin her çendê eciz bîtin çendê xemgîn bîtin çend barê nesîheta li dev hebîtin çendê şeraza bîtin çend zanîn û tiştê wisa li dev hebin mihawila bike mihawila bike her tu kî bîtin û kevelî bin hêvî dikim yanî ji te neborîtin îlla tu Yanî hedefekê bi xwe bidanî, hedefeke wisa ku xelkekî pê biguhorî ku tu piştî vê vîdyoyê, piştî vê xelekê êk ser bêjî tu û tu bizanî ku ka tu çi tiştî ev rûke, tu bizanî ku tu ev rûke name yî û nama xwe ji vê rê ve piştî vê vîdyoyê, piştî vê xelekê nama xwe dest pê bike bi her çi rêka bê, çi tu bernameyekî çêkey, çi tu peycekî çêkey, her çi bîtin elmuhîm îstîfadeyekî bigihînî xelkî bi wê nama tu belav dikey, bi wî peycê tu belav dikey. Ku bîte cihê min fay bo gelek gelek kesan ku tu ev rûke xwe jî ji wê xemê rizgar kê, wê nexweşiyê, wê tariyatiyê û gelek kesên dî jî wekî te wana jî ji wê nexweşiyê, wê tariyatiyê xas kê. Bîte cihê min fay bo we her du ka û bo gelek kesên dî ku sibayî tu wan tişta bo wana jî bêjî û ew jî gelekên dî ji wê nexweşiyê, wê tariyatiyê xilas ken û ev hemî dê bo te zivrêtin înşeallah. Di gel rêz û silav. Xwedê digel we hemiya bîtin û heta em û xelekeke dî xatira we û înşeallah bîte cihê mifa wê ava me gotî ji qesta neçûbîtin.